Çel Keleş. Siyabend serê sibehekê cemidî gihaşt welatê Serhedê. Bi rê de li şivanekî ku li pala çiyayekî pezê xwe derdixist çêrê rast hat û ji şivan mala Mîrzeyê Zerê pirsî. Şivan rêya mala Mîrzeyê Zerê jê re got, Siyabend li gorî ku şivan jê re gotibû dabû rê û hatibû. Hîna nuh sibehê dest pê dikir û di vê saetê de nedîtibû ku li deriyê kesî xe. Ji bilî mirîşkan, elokan, pisîkan û çend kûçikên tûle kes jî li derve nexuya bû. Hema li ber devê kaniya gund ebaya xwe li xwe pêça û li wê derê serê xwe avêt xewê. Piştî ku roj qamekê û du qaman bilind bû, qîz û bûkê gund hatibûn ser kaniyê, nerîbûn ku yek li ser tehtê hinda kaniyê di xew de ye. Qîz û bûk ji ser kaniyê destvala vegeriyan mala xwe. Gundî nesekinîn tavilê xeber dan Mîrzeyê Zerê, Mîrze bang li xulamên xwe kir û ji wan re got. Vê sar û sermayê çawa dikare li derve rakeve, qey dîn dîn mînek e. Hala hela herin binerin bê ew kî ye li ber devê kaniyê raketiye. Qûz û bûkê gund ji rûyê ku ji rûyê wî nikarîbûn herin ser kaniyê, tavilê herin wî bînin û werin vira. Em binêrin bê ka xêr e çi derdê wî heye. Xulamên ku Mîrze ew şandibû ser kaniyê hatin di ser Siyabend re sekinîn. Yekî ji xulaman çoyê xwe niqur çand nava pişta Siyabend û ew şiyar kir. Siyabend ebeya xwe ji ser çavên xwe re kir devê wî bi hustekî ji hev çû. Çavên xwe firikand û ji wan re got, We xêr e law, hûn wek qertalên ser berate li ser serê min civiyane. Ma qey hûn nahêlin rêwî û mêvanê Xwedê Bisekê ji xwe re rakeve. Xulamê ku çoyê xwe li nava pişta wî xistibû gotibû, Rêwiyê çi, mêvanê çi, heger tu rêwî û mêvanî bî çima tu wek camêran xwe li mala mirovekî nagirî? Tu hatiyê di devê kaniyê de raketî ma tu nabêjî ew qîz û bûk werin ser kaniyê tu ji ber xwe fedî nakî. Devê Siyabend carek din ji hev çû destê xwe di nav serê xwe serê gurî re bir û anî got, Ne min ji we re got ez mêvanê Xwedê me, ji ji betilandinê çawa li vira rûniştime bi xew re çûme. Çi eyb û fediya vêya heye heye gidî? Çi zirara min gihiştiye kê? Te xêr e, tu li çi digerî? Min xwe li mala Mirzeyê Zerê girtiye, ez li mala wî digerim. Xêr e, tu çima li mala Mîrze Beg digerî? Çi ji we re ma bi we ketiye? Wê sibehê wek zebaniya devê devê deriyê cehenemê hûn doza çi li min dikin? Qey meqsedek min heye ku min xwe li mala Mîrze Beg girtiye. Kesî doza tiştekî li te nekiriye, hema hema hemîn tu xwe li mala Mîrze Beg girtiye de ka rabe em ê te bibin hinda Mirze Beg. Ji xwe Mirze Beg em şandine pey te. Siyabend hêdî hêdî rabû ser xwe, ebaya xwe careke du caran dawşand, avêt nav pişta xwe û got, Hûn çima ji ji serî wisa ji ji serî ji serî ve wisa nabêj wisa nabêjin? Te bimeşe xwe te neştexilîne, vaya me got. Mîna ku Siyabend dengê wan nebihîstibû, dîsa hêdî hêdî daket devê kaniyê, hinek av li ser çavên xwe kir, tenişta wan ber bi mala Mîrze Beg ve meşiyan. Ber bi mala Mîrze Beg Begê ve hatin, wexta ku gihaştin nêzîkî mala Mîrze Beg, Siyabend bala xwe dayê ku Daye ku çel keleşên ku serê şûra wan serê şûrê wan di kalanan de digihîje erdê ji ber deriyê hewşê sekinîne. Ji tevgera wan xuya bû ku hemû mehkûmên mezin in. Gava ku guhaştin da wan silav da wan. Hêçî heçî yê ku vegeriya ser wî nêrîn ku yekî hûrikê guriyê kesî xweşikî silavê wî lê vegerand. Ev bi siyebend nexweş û giran hat lê dengê wî xwe nekir. Xulamên ku pê re bûn ew derbasî hewşê kirin ji wira jî yekî da pêşiya wî û ew di dirêncekan de.